Silav qutabîyan, xoştivî li zanista Poloneyê vê carê li bendê pêncê li babetê metirsiyên kuholî û dermanên dî. Dibizanîn derman çi ye? Derman her madeyek e ku bibîte egerê guherîneka derûnî yan leşî dibêjinê derman. Her hindek dermana bi rêkekê em wergirîn ku biçine nav leşê me de. Hindek derman bi rêka pîstî, bincildî ve têne wergirtin. Hindek dermanên lî têne daîran yan jî helkêşan yan jî bi rêka derzî keçine nav leşê me de. Polênkirina dermana dîv karîgeriya wan ku ev dermane çi karîgerî ser leşê me dikin em şên dermana bikeyne pênc cûr, pênc kom. Cûrekî em bêjinê sirker. Sirker êş û azaran kêm dikin. Cûrekî dî dijezîndeyî ne. Dijezîndeyî dijatiya nesaxên bakterî dikin ku bakteryayek yan jî zîndewerekê hûrbînî bibîte egerê nexweşî li leşê me de em va dijezîndeyiya dê bikarînîn ku ew dê dijatiya eva zîndewerên hûrbînî kin. Cûrê sê dijehîstamîn in ku kontrola persîvê dikin û nîşanên hestiyariyê dikin. Eger hesasiyeke tişteke beramber madeyekî hesasî hestiyarî bû çêbû em dê dijehîstamînê wergirîn. Cûrê çarê hişyarker in ku navenda ku em endamê demarî bilez dikin ku navenda ku endam dê zîtir bileztir naman gehînîtin. Cûrê pêncê hêdîker an ku tenaker ev e berûva jî hişyarkeran e ku navenda ku endamê demarî sisttir lê dikin. Ku endamê demar bi şêweyekê xavtir, sisttir dê namên nîşanên kehrebayî gehînîtin. Piştbestin û alûdebûn, da bizanîn piştbestin çi ye û alûdebûn çi ye. Ramana piştbestinê ew e ku lej dê pêtivî birrên mezin ên dermanan hebît bo destveînana heman encamî. Eger bû ser êşeka biçîk, ser êşeka kêm, tu penayê beye ber dermanekî an hebekê bo ser êşê. Lewaneye piştbestin bo te çêbît yanî leşê te rabê di ser wergirtina evî dermanê. Yan her dermanekê dîke ku hebîtin. Piştîngî leşê me dê pêtivî birrên mezintir hebin. Bo wê karîgeriya ew ser leşî dête kirin, bêjinê piştbestin. Û eger leş çi dermanên piştbestinê pê ve heyî newergirî, dê nîşanên dabirînê veqetyanê peyda bin. Ev nîşane jî êlincî û dilrabûn û êşan û lerzînan vedigirîn. Alûdebûn, Alûdebûn bikarînana dermanan yan vexwarinên bi ziyan an ku ne helal e bi şêweyekê berdewam. Ev e jî pêdiviya leşî û derûnî bi van madan dê peyda ket. Alûdebûnê jî hindakirina şiyana kesî ye bo kotankirinê ser reftara xwarina dermanan de. Eger kesekî alûde bît bi zehmeteka mezin bînît heta eva dermanane têlînîtin. Cûrên dermanan Gelek cûrên dermanan yanî hindek ji wan rowekên destnîşankirî têne dirustkirin yanî bijnewa daw û dermanên giyayî. Hindekê dî taqîgeha de têne dirustkirin û lewanê li barê bazirganî de pêne firotin. Hindekê dî bi tenê nûjdarî mafê heyva bûne saxî binivîsîtin. Hindek jî di qedexe ne ku yasa nahêlîtin kirîn û firotina wan yan hebûna wan destkeftina wan bête kirin. Daw û dermanên giyayî ku kirîn û firotina van cure dermanên giyayî bi mawê çaxan yanî her li qedîm zeman de her ya hebû ya berdewam e. Ku di hindek giyayan de madeyên kîmyayên xwedan sexletên saxlemiyê girîng ên tê de hey wekî ku li riwekê babûnc an di babûncê de madeyên kîmyayên hey harîkariya nivîstinê dikin tota bikarînan di vê cure gulê de. Her çawa bît ku Li hindek derman giyayî têne dirustkirin lê pêtiviya ku bi hişyarî bêne wergirtin an ku bi kar înan û pitiriya ewa dermanên giyayî li gelek zûrbey dewleta bi yasa nehatîne rêkxistin çunkî neşên selametiya bi kirîna wan piştrast bikin ew ê bi kar tînî jî ser mesûliyeta xwe dê va dermana bi kar înîtin. Ew dermanên nûjdar dişê destnîşan kin û ewên pêtî bi destnîşankirina nûjdarî nebin em dê behsî wan her du bikin. Ew dermanên ku pêtivî ne nûjdar destnîşan biket. Yekem car divê nûjdar bizanît ka nexweşî çi kê arîşe heye. Piştîngî dermanî dê bo nivîsît ka birra wê çendê dê bikarînît û digel demê bikarînana evî dermanê. Her wisa diyar biket ku evî dermanê çi nîşanên anku karîgeriyên lawekî anku yê duwemî dê digel hebin yan ne. Lê hindek derman pêtivî wesfa nûjdiyarê nînin, ew jî çareseriyên berbirav in. Lê dîsan bin evan dermana karîgeriyên duwemiyê ne baş hebin. Bo nimûne karîgeriyên duwemiyê nîşanên ser êşê, karîgeriyên nîşanên duwemî ev ên ku lewaneya ser êşe û eylincî an dilrabûn û xew hatin arîşîn gelek metirsîdartir jî lewane hebin. Tûtin ku dikene cigare, cigare jî dibine egerî alûdebûnê û cigarekêşanê karîgeriyên metirsîdarên heyîn li ser saxlemiyê ku madeyekê tê de heyî ew made curekî li derman e ku karîgeriyên xirabê li ser leşê heyî dibêjinê nîkotîn. Nîkotîn madeyekê kîmyayî yê jehirdar e, dibîte egerê alûdebûnê di nav tûtinê de heye û êke ji madeyên ziyanbexş. Karîgeriyên cigarekêşanê. Di nav cigarê de tûtin hebû, di nav tûtinî de nîkotîn hebî. Nîkotîn bîte egerê zêdebûna lêdanên dilî û bilindbûna pestana xwînê û karîgeriyê li ser kulkên her du sîha dikin ku karê va kulka ew e hewayê ew hewayê em heldikêşîn kulik paqij bikin. Nahêlî tep û toz biçite di nav her du sîhan de. Lê kesên cigarekêş de ev kulke neşin karê xwe bi diristî bikin. Û kesê cigarekêş bergiriya leşê wî kêmtir dibîtin dijî bakteriya û zîndewerên hûrbînî ew dibine egerên nexweş nesaxiya. Û cigarekêşan metirsiyên tûşbûnê penceşêra sîha zêdetir dikin. Û herwesa wermîn û hewdana berdirêja borîçka û ya dilî û ew nesaxiyên peywendî bi dilî ve hey. Herwesa cigarkêşana narasta xwe ew jî ku tu li rex kesên cigarkêş ve tirînîye xwarê an rawestî. Dîsan bîte egerên metirsiyên rijdên saxlemiyê. Ew tûtina dê te cîn jî û nayê te kêşan. Wekî cigara dibine egerê alûdebûnê. Çêdibît jî bibine egerê arîşên saxlemiyê ku navpoşê devî nîkotînî heldimijît û ew tûtina nehê te kêşan metirsiya tûşbûnê bi gelek cûrên penceşêran zêdetir lê diket. Ji wan re jî penceşêra devî û gewriyê. Elkuhûl yan mey ku bi êkcarî di îslametiyê de mey ya hatiye heramkirin û her madeyekî jî ku elkuhûl an ku mey tê de hebîtin her yê hatiye heramkirin. Ku kuhûl madeyek e karê navenda kuendamê demar lawaz diket an ku ew nameyên demax digeynî bo leşî kuendamê demar xaftir evan nîşanên ke here bo geyînte leşê me. Ev jî dibine egerê Hizir windakirinê anku teşwîşkirina hizira anku berzekirina hizirê mirovî, bêhizirkirinê. Dîsa kayrana kuholî ziyanê digehînte mêlakî û penkriyasê û demaxî û demara û kuendamên borîçikên dilî. Û vexwarina kuholî çêbî bîbite egerê mirinê ku haletên xwe kuştinê yan jî gunehbariyên kuştinê ku bibîye egerê hindê ku êkî bikujî çunkî huşê xwe jê dest dayî. Yan jî dibît ew kesê mey vexwarî bibîte egerê rûdawekê û kuştina kesên beramberî bi xwe li demê hajitina sarê ku yê bêhûş e yan yê serxweş e. Alûdebûn bi mey vexwarinê. Alûdebûn bi mey vexwarinê pêdiviyeka derûnî ye yan ya leşî ye bo bikarînana kuhûlî ku ziyanê li ser sexlemiyê diket û çalakiyên leşî ji kar diêxînîtin. Ramana wê jî ew e ku kesê alûdebûyî ji royê derûnî û leşî ve neşê di vexwarina madên kuhûlî bihêlîtin. Gelek dermanên dîke ew ên ku yên hişyarker in yan yên sirker in ku bi rêkê siruştî mirov peyda dikin wekî rûwekê xeşxaşê û çarçeqîle. Yan jî hindekên dî ku bi rêka pîşesazî an destkir têne diristkirin. Ev dermane jî dibine egerê gelek ji egerên têkçûnên demarî û derûnî. Her wisa dibine egerê ji karkeftina firmanê gelek endamên leşî. Zalbûn û ser alûdebûnê de. Zorbê ew kesên ku mey an ku dermanên dîn qedexekirî bi kar tînin, wisa bi xwe danîn ku ev e çareserek e bi wan arîşên biçîkên ku ew tê de heyî. Li ber xemek yan xefetekê dê pena bene ber vî dermanê. Lê piştî maweyekê kêm dê hişyar bine ve dê zan ku ew ê dikeftî arîşên metirsîdartir hem li layenê tenduristiya saxlemiya xwe ve û di nav çarçêvê xêzanê û qutabxanê û komelgeyê di xwe de. Ku hemî jî ê girêdayî ne bi alûdebûnê ve û alûdebûna ew keftiye di nav de. Ew ca ji ber hindê ya baştir ew e ber wext bê tu xwe tu xwe lê biparêzî, xwe parastin hebî, tu dûrkeftin ji hevalên xirab û di ser de çûyî de. Lê di demê dikeviye xeletiyê jî de pêngava êkê hêlana dermana tu dîfrên mayên pizîşkî ve biçî ew ê tuşî alûdebûnê wî. Da pişê zal bibît ser vê alûdebûnê û çareseriya nûjdariyê guncayî werbigrîtin. Her wisa bingehên çareseriya alûdebûnê yên heyîn, di amade ne bo harîkariyê. Da pişê. Zal bibî ser ewan madên ku tu lê alûde bûyî. Û çêdibîtin hêlan û dermana destpêkê geleka bi zehmet bît û bi tiriya cara nîşanên hêlana wan ya bi êş in ku bo mayekê dirêj piştî hêlanê jî çêdibît hezeka mezin ser van mada hebît bo bikarînana wan. Lê ew kesên li ser xirabiya bikarînana dermana radiwestin jiyana wan dê xweştir bîn û saxlemiya wan dê baştir lê hêtin heta hezkirin û pencana tawana xwe jî dê ji bîr biçît. Kurtiya babetî. Derman her madeke ku bibîte egerê guherînê derûnî yan leşî di mirovî de. Çend curekên dermanan yên hey, hindek derman li giyayê têne çêkirin hindekî dîke jî li taqîgehan têne dirustkirin. Girîngtirîn curên dermanan sirker û dijezîndeyî, dijehîstamîn, hişyarker û tenaker an ku hêdîker. Alûdebûn, bi karînana dermana vexwarina ziyanbexiş û madên qedexekirîne bi berdewamî ku derûn û leşê mirovî pêtivî pê diket. Nîkotîn madeyekî kîmyayî ye di nav titnê de heye dibîte egerê alûdebûnê.